Birêz Fehîm Taştekîn bi riya Skypeê ji Vienna ji Awusturyayê wê li gel me be. Dem baş birêz. Beriya her tiştî ez ê wê yekê bipirsim, berî vê rêkeftinê HSD li gel hikûmeta Sûriyê jî rêkeftineke eskerî encam dabû. Ev rêkeftina Tirkiye û Amerîka rêkeftina li gel Sûriyê betal dike gelo yan hevdu temam dikin? Türkiye ile Amerika arasındaki anlaşmada Di vê rêkeftina navbera Tirkiye û Amerîkayê de hinek tiştên ne zelal hene û ev tiştên şêlû jî hindek derfeta manevrayê ji bo aliyan dide avakirin. Di vir de pirsgirîka bingehîn ew e ku ka kûratiya vê navçeya aram wê çiqas bê û panatiya wê wê çiqas bê û ew erdnigariya di mejiyê Tirkiyeyê de heye û ew mijara ku li ser di wê rêkeftinê de li hev kirine cuda ye û Amrîkî tiştên cuda dibêjin, Tirkiye tiştê cuda dibêje û hêzên Sûriya Demokratîk jî tişteke cuda dibêjin. Di vir de ku di pêvajoya pêş me de du xalên girîng hene, ya yekemîn ew e ku hêzên Sûriya Demokratîk ku rêkeftinek li gel hikûmeta Sûriyê kirin û ew hêzên Sûrî ka dê li ku derê bi temamî bi cih bibin, yek eva mijareke girîng e ku rê li rê li Tirkiyê bigire ye û weke hemleyeke wisa tê dîtin. Ji xwe tê zanîn ku hêzên Sûriyê li hinek cihan bi cih bûne weke bajarên Minbic û Kobanê û li cihên din jî. Ji ber wisa ji ber ku wisa ne jî nîqaşeke cuda wê dest pê bike û muhatabê vê yekê jî êdî wê Rûsya be û Erdogan wê biçe Rûsyayê li gel Pûtîn vê mijarê gotûbêj bike û ez bi xwe niha dema ku li vê rêkeftinê dinêrim bi tu awayî nabînim ku artêşa Sûriyê li wan cihên ku lê ne vekişin û tişteke wisa pêwîst jî dernakeve holê. Û Rûsya jî wê rê nede vê tiştê ku hêzên Sûriyê ji wir vekişin ku ewan jî planekê xwe heye, ew plan jî ew e ku artêşa Sûriyê li gel Kurdan li hev bike û li ser xalên sinûrî bi cih bibe û vê yekê jî ve naşêrin û qet pêwîstiya veşartina wê jî nabînin û di 22 ê Cotmehê de piştî ku Erdogan çû Rûsyayê wê demê wê heman tişta re rû bi rû bimîne helbet. Ev jî tê çi wateyê? Ango heya îro artêşa Tirkiyê wê tenê yek du cihan ve êrîşên xwe sînordar bike. Belê birêz diyarkirina pênc rojan ji bo vê rawestandina şer gelo ji bo wê yekê ye heta ku Erdogan diçe Pûtîn dibîne û hinek tişt zelaltir dibin? Belê, bi temamî bi wê ve girêdayî ye. Roja ku agirbest bi dawî dibe, Erdogan wê Putin re hevdîtinê pêk bîne û ka ew ê li ser seheyê çi pêngav bêne avêtin, wê Rûsya jî helwesta xwe nîşan bide. Yê ku vekişîna Amerîkayê jî koordîne dikir Rûsya bû. Ji îro şûnda jî ka li Tirkiye li kur rawestê, wê bazariyên xwe yê li gel Rûsya wê girîng bin. Eger hûn bala xwe bidin ser berpirsên Amerîkî yên ku hatine Enqereyê jî, Bi taybetî bi taybetî gotine ku Tirkiye wê hindek mijaran bi Rûsya re gotûbêj bike û ev yek jî nîşan dide ku Amerîkayê tişteke wisa ji Rûsyayê re negotiye û ew lîstika Rûsyayê bûye ku li vê seheyê lîstiye û tu astengiyekê wekî astengiyekê jî ji bo xwe nabînî. Di vir de Îran jî bi awayekî lezgîn ez dikarim bibêjim ku wê bikeve praktîkê û niha ev tişta ku Tirkiye dixwazî li sehayê bike, Îran jî wê hewleke astengkirina vê pêş Gelo eger ew navçeya aram weke ku Tirkiye dibêje bi kûrahiya 32 kîlometreyan ava bibe, heta kengî wê hêzên Tirkiyê li wir bimînin? Na ew cihên ku ketinê û bi giştî jî ku ketine Tilebyatê û ketine Resûl Eynê an ku Serêkaniyê jî nêzî nîviya wê bi dest xistine. Li wan di navbera wan her du bajaran de ku navçeyeke sed kîlometreyî heye, ew navçe gotine ku wê bigirin yan jî girtine. Niha ji vê navçeyê ev navçe wê fireh nebe. Ku weke di mejiyê Erdogan de ji Dîcle heta Firatê ev yek fireh nabe, Rûsya jî wê rê nede Tirkiyê ji bo vê yekê. Lê mijara vekişînê jî wê ji bona dîrokeke pêş were vera veguhêstin û û di derbarê van her du navçeyan de wê operasyon neyên encamdan, wê ji danûstandinên siyasî re bihêştin. Hindek tiştên ku Tirkiye dixwaze hene. Bi qasî ku me fam kiriye Tirkiye dixwazî hebûna xwe li wir ferz bike û hinek tiştan bisepîne û û sepandina xwe yan jî şertê xwe yê herî mezin ew e ku statuyê nedine Kurdan û û Kurd Tirk di derbarê Kurdan de bi Şamê re danûstandinan bike û nehêlin ku Şam bi Kurdan re danûstandinê wan serbikevin û wê hebûna xwe ya leşkerî di vî warî de bi kar bînê û li ser mêza bazartiyên siyasî jî di heman demê de Ew grûbên çekdar ku weke Artêşa Niştimanî bi nav kiriye û ew grûbên opozîsyonê jî ji bona ku bêne qebûlkirin wê zextê li Şamê bike û bendewariyeke xwe a din jî heye ew jî vegerandina penaberan e helbet û di heman demê de di ji nû ve avakirina Sûriyê de Tirkiye dixwazît bihara xwe hebe û rola xwe tê de hebe û û di derbarê pêvajoyên pêş de jî hebûna Tirkiyê ya leşkerî firehkirinê zêdetir ez dibêjim ku wê weke gef û hereşeyekê an ku weke kartekê bi kar bînê û ji bona ku bigihe wan armancên xwe yên li Sûriyê û û lîstikeke wisa ez dibêjim ku wê bidomîne. Birêz Taştekîn ji destpêka vê krîza Sûriyê ve hûn di nav meselê de ne, ji nêzîk ve hûn dişopînin. Meselen Helwesta Tirkiyê ya niha, siyaseta wê ya dema derbasbûyî hemî vala dernaxe gelo ji ber ku Tirkiye niha dibêje hebûna Sûriyê, hebûna hêzên rejîmê li Minbic bo min ne problem e. Madem ne problem e wê demê li seranserî Sûriyê jî divê ne problem be. Eger wiha be evqa çekdarên opozîsyonê çima perwerde kirin bi sala xwedî dike û li dijî rejîmê bi kar tîne? Yanî ev şaşiya siyasî ya ku Tirkiye li Sûriyê kir niha bi awayekî eşkere dernakeve holê bi dîtina we? Şimdi pratikte Niha di warê pratîkê de helbet ji bo avakirina şert û zirûfên xwe û destkeftên xwe yên siyasî û leşkerî bêne mîsogerkirin, hindek tewîz yan jî hinek hewlên cudatir dibe ku bêne dayîn an ku paşda vekişîn û yan jî ber bi pêş ve çûn. Lê belê her weke ku we jî behs kir, ev desthilatî, desthilatdariya Erdogan di mejiyê xwe de nexşeyek ji xwe re çêkiriye û nexşa xwe jî şêlû ye ku van axan weke axên ku ji dest dane dibîne û ji demeke dirêj e heya niha dibêjît ku ev peymana Sykes-Picot êdî tu girîngiyê xwe nemaye û dixwazî di derbarê sinûran de nîqaşekê bide destpêkirin ku eger mumkîn baye û mecal hebaya tê de, bêguman wê heya Mûsilê hemû navçeyan bixwazît ku dubare ji Tirkiyê re vegerîne. Vê yekê jî weke xeyalekê, weke. Weke hemasetekê bi berdewamî dixe rojevê û em wisa jî dibînin bi rastî. Lê niha rastiya li saheyê rê nade ku ev xeyala Erdogan bibe rastî. Ji ber ku di navbera xeyal û rastiyan de wana tengav bûne û Ku dewleta Tirkiyê yan jî hikûmeta Tirkiyê û helwesta xwe em hindekî lê binêrin ka wê çi bibe, wê derfeta vê yekê hebe yan na, wê derfetên nû çêbibin yan çênabin, ku eger ketine navçeyekê jî dibe ku der jî nekevin, di nava vê helwestê de ne ku bi giştî jî bi giştî weke ku qet jê dernakevin wisa tevdigerin. Nexweşxana çêdikin, dibistana çêdikin, qereqola lê çêdikin û navê parka diguherînin, navên tirkî li ser datînin û artêşan çêdikin, navê vê yekê dikin artêşa niştimanî û û eva helwesteke dagirkarane ye ya rastî ku Xeyaleke Osmaniya nû ye û her weke ku min gotin rastiya li saheyê heyî û û ew rastiya ku îro li ser erdê ku hejalî hene aktoran ve hatiye çêkirin wê rê nedin vê yekê. Em bêne ser agirbestê careke din birêz şevê din saet 10 gotin êdî gereke şer nebe lê peyamnêrên me ji serê kaniyê ji Rojava radigihînin dibêjin Piştî saet 10 jî û berê vê sibê jî serê kaniyê hîna tê topbarankirin. Ev agirbest bi dîtina we di van pênc rojan de wê cîbicî bibe? Yani geçmişte Suriye sahnesinde çok ateş Di demên derbasbûyî de li seha Sûriyeyê de gelek agirbest hatine ragihandin, mixabin tu yek ji wan jî nehate bicîhkirin û çendîn caran me ev yek li Idlibê dît. Ez bi xwe pêş nabînim ku ev agirbest bi awayekî tendurist bidome û dibe ku pevçûneke pir mezin çênebe lê bi hindek hecetan weke ku bibêjin YPG me cebilxaneya YPG'ê bordûman kir û yan jî me hêzeke wan bombebaran kir û bi wî awayî wê nûçe bêne belavkirin û wisa mirov jê fam dike lê belê pevçûneke mezintir û yan jî mekanîkeke mezin ya şeran ez pêşbînî nakim. Gelekî spas birêz Fehîm Taştekin.